Di roja 22 vê mehê de kompanya Startford ya şîrovekari ya nûçeyan ya Amerîkî ku bi liqê nehênî ya Ajansa Parastina Amerîkayê tê naskirin, raportek di derbarê bikaranîna Amerîka ji balafirxaneya Rêmêlan ya çandiniyê re belav kiribû. Li gorî wê raportê ku hin belge jî bi kar anîbûn, ku Amerîka dest bi firehkirina balafirxaneya Rêmêlan ya ku dikeve başûrî wî bajarokê Rojavayê Kurdistanê kiriye û ji 700 metrî xistiye zêdetir 1300 metrî. Belavkirina van belgeyan li ser firehkirina balafirxaneya Rêmêlan ya çandiniyê ji bo balafirxaneyeke leşkerî bû, cihê gengeşeyan û her berpirsekî PYD daxuyaniyeke cuda li ser vêyekê dide. Daxuyaniya dawî jî ya berpirsê desteya bergiriyê ya devera Cizîrê ya rêveberiya PYD Abdilkerîm Saroxan got tu esaseke wêyekê tune ye. سبب نشر هكذا أقاويل أو هكذا خبر على وسائل الإعلام المرئية والمسموعة منها بهذا الخصوص. ام نزانن چما گوت و نوچین به وی رنگی لسر آلاوین راگاهندنه بلاف کرن. بله تشتکی وها تونه لچه zarar هبونا ویکیه. Bajarê Rêmêlan bi ser devera Dêrikê ya Rojavayê Kurdistanê ve ye û li nêzîkî sînorê başûrî Kurdistanê ye. Beryanîha jî geleke caran welatiyên devera aliyan û ya Dêrikê yên Rojavayê Kurdistanê geleke balafir li ser deverê re di firiyan dîtibûn bê ku tu aliyek rabigihîne ku ew balafir yên kîne.